Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Temaşevanên hêja şeva we bi xêr. Nêrîna rast dest pê kir. Bi pirayî li ser mesela Gazze em ê xeber bidin îro. Her wiha di nav vê meselê de çend meselên din jî hene. Lewra li aliyekî deng û em bêjin îhtîmala şerekî ku berfireh bibe, li aliyekî din di navbeyna çeteya Siyonîst de û berxwedanên Îslamî de jî hin şer didome. Li aliyekî Hemas, li aliyekî Hîzbullah li Lubnanê, li aliyekî Ensarullah ji Yemenê ve senaryoyê şerê Îsraîl û Îran tê xeberdan û bi vî rengî çeteya Siyonîst êrîşê xwe li hember miletê Gazze didomîne. Em ê ser van meseleyan xeber bidin û agirbestiyekê tê xeberdan. Îhtîmaleke ku sibê yan jî du siba di navbeyna her du aliya de çûn û hatinekê çêbibe. Hemas çi beyanat da? Di nav rojê de ji aliyê Hemasê ve beyanatek hate dayîn. Em ê ser vê mijarê xeber bidin. Sibê Mehmûd Ebbas wê li parlamentoyê axaftinekî bike temaşevanên hêja. Ev jî mijareke me ye em ê serê xeber bidin û her wiha em dixwazin di derbarê boykotê de jî çend gotina bêjin lewra we jî muheqeq teqîb kiriye di ser em bêjin medya civakî de yan jî di medyaya din de we şopandiye. Fîrmaya ew şirketa herî mezin ya ku di hedefa Müslümana de bû ji aliyê boykotê ve Starbucks ji ber ku zerarek mezin kir CEOyê xwe yanî ew merivê ku temamê kar û îşê wan li hev diedlîne guherand wezîfa wî jê stend û di wê nuqtê de guherandinekê kir. Ev jî dide xuyakirin ku mesela boykotê ji bo me çiqa muhîm e. Mêvanê me li stûdyoyê Nurettîn Qoserî mamoste em xêr hatin ser çav rat. Xêra Xwedê li we be, Xwedê ji we razî be, weşana me ser xêrê be înşallah. Xwedê ji we razî be û di ser Skypeê de jî Seyfettîn Gunduz lêkolîner birêz Kek Seyfedîn û xêr hatin. Xêra Xwedê li we be, rehmet li bavê we be, Xwedê te ev Bername me bi xêr bigirin înşallah. Xwedê ji we razî be, Xwedê xêra we mezin bike. Êrîş û hovîtiya Siyonîstan didome bê navber. Ji aliyekê ve mesela agirbestiyê tê xeberdan lê di rojekî de bi tenê bi êrîşekî li mektebekî hate kirin û seriya sedî de însan hatin qetilkirin. Yanî ev denklemeke çawa ye ji alî Siyonîste ve tê ajotin? Kek Seyfe, Kek Nureddîn. Li aliyekê agirbestî tê xeberdan, Amerîka xeber dişîne ji ser Tirkiye ya ser Qeterê de bira Îran misîlemeyeke zêde neke, îhtîmaleke şerekî ku li herêmê zêde ve bira pêş lê bê girtin wiha navbeynciya di nav xwe de divetîne. Em dizanin ku daxwazekî wiha ji Tirkiye ji Qeterê kiribû. Li aliyekî ev, li aliyekî jî Netanyahu agir gur dike, har dike. Hûn vê dengdemê çawa dixwînin? Belê, bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Xweda Teala arîkarî û nesretê ji Mislimanan re bişîn. Misliman gerek xisûsen ji kê Mislimanê Filîstîn û Libnan û Yemen, xisûsen jî xelkê Gazze, Hemû tevayê xelkê Filistînê di rewşek nebaş de ne. Lê rewşa Gaze malûmê we yê gav bi gav, tilî bi tilî tê bombebarankirin bi bombê gelekî wehşiyane, gelekî mezin. Ji ber vê yekê arîkar û nesret û deriyê xêrê em ji Xwedê Teala ji wan re dixwazin pêşî. Bi rastî Yehûdî, Cihû di tîneta wan de, di exlaqê wan de îfsad heye, fesadî. Yani li ser rûyê erdê bi kelîma ge anha rojevê de tê îstîmalkirin terorîzm di tîneta wan de, exlaqê wan de heye. Xwedê Teala ji xwe di ayeta kerîme de îşaretî bal vêya dike dibê ewana çi xwesî dixwazin ku agirekî herbê vêxin û gûr bikin li dinyayê bela bikin, Xwedê Teala her daîm firsetê nade wan. Lê demê ku firsetê didin wan ji kê wek anha hene, ew ji kê bi vê tîneta xwe dixwazin ku agirê herbê li tevê dinyayê bela bikin. Lewra hedef û armancên wan hene. Ev hedef û armancê wan ku însana gişa bikin du qisim. Ya bikin. Kole ji bona xwe, xizmetkar û koleyê xwe û yan jî kê bikujin ji ortê holê rakin. Dinyayê zeft bikin, însanê ku li ser rûyê dinyayê ji xeyrî cûwa mabin jî kê wana jî kê ji xwe re bikin ebîd. Yanî bikin ku êdî perestî wan bin yanî tapinmişî wan bibin. Hedefek wan bi vî şiklê heye. Ser rûyê erdê û bin rûyê erdê dixwazin dewlemendiyê wê giş herin ji wan re û tu însan û tu civak û toplumê ku li hemberî wan derkevin wan bisekinin jî kê dixwazin ku tune bibin. Ewana îro kî ne? Li ser rûyê erdê ê ku li hember emperyalîzm û xûnmijiyê û ev ya kî wana giş ji bin guhê Yehûdiya ji aqlê Yehûdiya derdikeve û bi destê fîlê fileh dimeşîn anha. Dixwaze ku van misilmanana ji holê rake lewra li hemberî daxwazê wan, hedef û armancê wan ku fedakirina, kuştina tevê însaniyeta ji xeyrî wan kesê ku karibin ji wan re koletiyê bikin. Yanî însan giş ji wan re du qism in. Qismek jê dijminê wan gerek bên îmhakirin, ewana tevê mislimanan e û tevê însanê xeyrî mislîm jî kê bin, xwedî şexsiyet bin. Bixwazin ku azad bin, bi ser xwe bin, nebin xulamê kesekî. Evana giş di hedef û armanca Yahûdiya de ku bên kuştin, qetilkirin, li ser rûyê erdê nemînin, lewra evana ji wan re asteng in gelekî mezin in. Qismê dudu a ji kê wek ku me got, ê ku wê ji wan re xebatê bikin, bişuxulin, ser rûyê erdê û bin rûyê erdê zengîlîk, dewlemendiya wê derxînin û pêşkêşî wan bikin, bêkerem bikin, efendiyê me bixwin. Yanî wê bibin ebîdê wan. Hem bi bedena xwe, hem bi qeweta xwe, hem jî kê bi îbadetkirinê adet ku ji wan re herin secdê, a di heve def û armancek bi vî şiklî de ne. Ji ber vê yekê Gaze îro dora wan pêç kiriye adeta. Yanî wan di zahirî de wextêk me li nere wan dora Gaze dor pêç kiriye, dora wan erdê Filistînê ku jê tê gotin Şerîa Rojava dora wan dor pêç kirine, dixwazin ku wan di wê de re bifetisînin. Ji bona ku karibin derkevin Libnanê, dûr dikaribin derkevin Sûrî, dûr dikaribin derkevin Tirkî û Îran wesaîre ev dewletê ku xelqê wan Misliman in û wê li ber xwe bidin û bi qewetin zexm in. Vana giş ji wan re hedef in. Lê pêşî gerek Gaze û Şerîa Rojava gerek xelas bikin. Şerîa Rojava wexta ku min li hal û rewşa wê anha dinere ji xwe waliyek ji xwe waliyekî bi navê Misliman a ama ji waliyê Siyonîstayê li ser wê dira kiriye hakim ewna bi xwe ji kê bi çek û leşkerê ku ji wan stendî perê ku ji Siyonîst û Yahûdiya stendî bi wana Mislimana binçav dike Mislimana şikayet dike îxbar dike wan didigire dikuje teslîmî efendiyê xwe yê Siyonîst dike. Ev ya jê re muşkilek hebkî biçûçik e li gorî Gazeyê. Lê Gaze ji bona ku azad e. Her çi xweysî Yehûdiya dora wê dorpêç kiribe, bi waliyê xwe yê Misrî dora wê dorpêç kiribe jî kê dîsa di eslê xwe de ji bo hedef û armancê Yehûdiya bi ji erda Filistînê bin dagirker de dernekevin Nekên Lubnanê, nekên Sûrî, nekên Tirkî, nekên van hîlala bi bereket Gaze ew dorpêç kirine. Lewra li wir ji wan bûyî asteng, bûyî sûrek, dikin nakin nikarin wê derbas bikin. Ev 11 meh e bi tevê quweta wehşî û hovane a ku ji teref xaçperesta, ji teref Amerîka, Îngîltere û Almanya û Îtalya û Fransa bi tevê quweta xwe û cebilxana xwe û bombayê xwe yî herî komkuj Didin wan jî kê dikin nakin nikarin wê sûrê derbas bikin. Ji ber vê yekê gelekî zêde hêrs dibin, diqeherin. Êdî divê em ê çawa vana xelas bikin ji bona ku em gava xwe yê duduwa Libnanê em bigihên wê dirahanê. Em wêya jî kê bi dest bixin em bigihên Sûrî. Em wêya bi dest bixin bigihên vê dirahanê. Ji ber vê yekê bê perwa û bi arîkariya Jendermayê dinyayê ku îro Amerîkayê wê jî kê xwe li ber çavê qewma û xelqa teva bi vê arîkariya siyonîsta reş kir û wecihê xwe yê heqîqî ku xûnmijekî jê mezintir tune yî, bi milyona xûna xelqê ku li Amerîka dijîn ew giş kuştin, ser erd û bin erdî dewlemendiya wan giş ji xwe re bi dest xistin û çavê xwe berra Rojhilata Navîn û alema Îslamê tevî dayê. Û em û ev siyonîstê han ji xwe wek aletekî wek. Bi tirkî dibêjin ya önciyê herbê yani pêşkêşê herbê pêşkêşê herbvana wan derdixînin xistin nava alema İslamê wek xencerekê tê çikandinê ku daîmî bêhuzûr bû û daîmî alema İslamê di bin tesîr û bandora wê de bû ew jî ke di bin tesîr û bandora Amerîka de bû a bi vî şiklî bi tevê quweta xwe di diwan çekê xwe û leşkerê xwe eskerê xwe van rojana heta niha leşkerê xwe nexistibê pêşî wexta meha ewil Komek leşkerê xwe xistin ji bona ku rehîna derxin ji xeyrî subaya leşkerê xwe herbkar jî kê ê go tîmên taybet wek tîmê taybet ewana ji bona ku hinek rehîna ji destê Filistîniya xelas bikin xistinê lê derbê Müslümana li wê dira hanê dîtin tev hatin îmhakirin tev hatin telefkirin ji ber vê yekê ew reviyan hew şikê xwe xistin subayê xwe tenê hiştin lê wekî dinê bi tevê çek û silahê xwe arîkariyê vê qereqola xwe ku navê wê Îsraîlê ne dewletekê qereqoleke adeta bi wesfê qereqolayê lewre qereqol çî dewlet çî dewlet malûm sînorê wê hene qaîde û quralên wê hene make qanûnek wê heye li gor qaîde û qurala dimeşi gava davêjî ev ya ne tiştekî werê ji ber vê yekê qereqoleke çetayekî teroriyê terorek Amerîkayê û Amerîka jî bi tevê quweta xwe û çekê xwe dide wê da ku Gazze wê astenga Gazze ji pêşiya xwe derxe da ku here Şerîa Rojava wir xelas bike, here Lubnanê wir xelas bike, here Sûrî hedef û armanca wê mezin ji bona vêna bike. Ji ber vêna jî kê vê astenga mezin gerek ji holê rake. Ev hêleke aliyekê gerek carê me re ser aliyê rewşa Mislimanan jî kê xeber bidin. Em ê wê gaveke din xeber bidin. Kekê Seyfedîn yanî îro em dinihêrin qewmê Siyonîst Temamê dinyayê didin ber agir. Yanî temamê senaryoyê şer, senaryoyê herbê ku bê bête belakirin di ser wan de tê xeberdan. Yanî di ser siyonîsta de tê xeberdan. Senaryo ji wê der derdikevin. Lewra tevê analîsta, tevê rewşenbîra li ser vê meselê ku xeber didin ajanda siyonîsta vedikin û li gorî wê hinek em bêjin gotûbêja dikin. Armanca wê ev e, dixwaze wiha bike, şer li hevdu bela bike, Amerîka bikişîne vê derê wek em bêjin alîkariyê xwe, alîkarê xwe. Yanî ev zîhniyeteke çawa ye wê li kê der bidine sekinandin lewra dema ku şer li herêmê bela bibe ew ê serê Ewropa jî bêşê, serê ew dewletê ku ji xwe re dibêjin medenî û di nav refahê de jiyana xwe didomînin, ew ê serê wan jî bêşê. Amerîka em dizanin îqtisada wê, ekonomiya wê ne em bêjin di rêyê de ye. Hilbijartineke heye li pêş wan. Wê ji vê ji vê çeteyê re kînge kîngê bêjin bes? Bismillahirrahmanirrahim. Niha qisakî wiha heye, em ewil vê qisa xwe bi ji bo xatirê mînakî em bêjin. Divê rokê Hezretê Mûsa dere Tûrî Sîna ku Rebê Alemê hevdîtinê bikin. Şeytan tê pêş wî, dibê ya Mûsa tê herî cem Rebê Alemê jê re bibêje bera me ef bike. Wextê ku ev tiştiyan dibê Hezretê Mûsa pir kêfxweş dibe, dibê way deriyê tobê şeytan vebû, wê şeytan tobe bike, wê çi be, wê Rebê Alemê îmtihana me însana gişî sivik bike. Tê cem Rebê Alemê hevdîtinê dikin. Rebê Alemê wextê ku Hezretî Mûsa ev tiştê han ji Rebê Alemê dibê, dibê ya Rebî, dibê Îblîs hat pêş min ev tiştê xwe han xwest e. Rebê Alemê tiştekî xweş dibê. Dibê her jê bêje va turba Hezretî Adem, ebdê min Adem li wê derê ye, here ser turba wî secdê jêr bike, ez ê wî ef bikim. Hezretî Mûsa dibê ev tiştekî hêsan e, tiştekî basît Yanî ez ê herim bêjim ew ê secdekî bike ez ê em ê jê çê xilas bin. Tê ji şeytan dibê ji îblîs dibê dibê ya îblîs dibê çavê te ronî be Rebê alemê got ku here ser tirba bavê me Adem li wir secdê bike ez ê wî ef bikim. Şeytan vê çiyan dibê dibê ku wextê ew sa bû min dê jê re secde nekir ma wextê ku min ez ê secde jê re bikim. Ez ji bo çi min vê gote ev ya tîneta şeytan e. Yanî tîneta mezinê siyonîsta ye. Tîneta rêberê siyonîsta ye. Siyonîst çi demê xwedî quwet bin, çi demê piştgirtiya wan hebin, çi demê alîkariya wan hebin, qetîyen li ser mislimana, li ser mezlûma rehmê nakin. Yanî bira kes. Nekeve ev gumanahan ku ew ê siyonîst bên rehmê yan ew ê bê li hevhatinê ka em li hev bikin. Me ew qas xwîn ji hevdu rijande ew tiştê han tune yê. Em vê ewil fêm bikin. Siyonîzm ji quwetê fêm dike, ji hêza fêm dike, bi peyva kurmancî ji darê fêm dike. Yanî siyonîzm ji peyvê fêm nake. Ev yek. Ya didoya. Siyonîzm ji bo çi xwîna zaroka dirizîne? Ez dixwazim li ser wê bisekinim. Malûm di herbê de kî bi plan rê bimeşe ew di pêş de ye. Plana kî, kemîna kî qewî be li hember dijminê xwe ew xwedê quwet e esas. Yanî di vir de jimar yan çek û rexê bêtir ne ne ok e, ne muhîm e. Tiştê muhîm çi ye? Kemîna kî, plana kî serdest e, kî li gor planê der e. Bala xwe bidinê, heta niha yek mucahîdê ê Xamasê, ê Tugayê Aqsayê xwe eşkere nekirine, xwe nedane pêş. Li gor planê derneketine rê. Her tim rêberê wan, serokê wan, rewşenbîrê wan çi rê meşandibin, ji wan re çêkiribin li gor wê rêya rê dimeşînin. Îca siyonîzm dixwaze zarokê vana bikuje, pîrekê vana bikuje, dayikê vana bikuje, ji bo xartê hinek mucahîd ferdî hareket bikin, bi serê xwe rê bimeşînin da ku ew tunelêk wan çêkirine, ew planêk wan çêkirine îfşa bibin, berin ortê. Binêre îro 313 roj in ku ev Erbahan dest pê kiriye, tofana xwe dest pê kiriye, ev 313 roj in. Heta niha yek mucahîdekî elhamdulillah ew plana ku jêr hatiye dayîn ew îhmal nekiriye, îxlal nekiriye. Îca Siyonîzm dinêre bi misliman li gor planê derin, gav bi gav li gor planê derin û kemînê xwe jî vedişêrin. Yanî planê xwe eşkere nakin, tiştekî ji wan eşkere nakin. Wextê ku tiştekî ji wan eşkere nakeve, Siyonîzm bêtir dikeve pîstirtengiyê, bêtir dikeve tengasiyê. Çi dike? Radibe tiştê bêtir ne li rê dike. Mîsalen wek Îsmaîl Heniye ku li nêvandarî di malekî de bi serê xwe hate kuştin. Ev ya esasen li ser rûyê erdê mîsalen ku li Tirkiye çê bibûna, Tirkiye rakirina leşkerê xwe ser leşkerê xwe tank û topê xwe bihatana Îsraîl ser û binê tê xwe binhevdî wê kesî negotina tu neheqî. Yanî tiştek wiha heye çunkî tu di mala yekî tu rabî hurmeta mala wî bişkînî tu nêvanê wî bikujî ev ya tiştekî pir mezin e. Îsraîl dixwaze çi bike? Dixwaze berê herbê biguherîne. Yanî ew mucahîdê Aqsayî wan wek yanî îşê min bi we pir nemaye ez ê îdî herbê xwe bi Hîzbullahê Lubnanê bikim, ez ê herba xwe îdî bi Îranê bikim, ez ê herba xwe bi Kuweytê bikim, yan çê bi Iraqê bikim. Yanî ez herba xwe ji vê erdê dexînim, ez ê li temamê alema Îslamê bela bikim. Binêre dona pêr albayekî ya Amerîka tiştekî eşkere kir. Got em niha li ser tiştekî disekinin. Ew tiştîyan çi ye ku em dixwazin Tirkiye jî têxin ev herba han. Ji bo xatirê ku Tirkiye têkeve em tişt nadikin, kemî nadikin. Ew ê çawa be? Em ê bi destê PYD'ê, bi destê YPG'ê em ê herbekî qirêj çêkin, em ê herbekî çêbikin. Binêre ji 2014 heta niha Amerîka 111,000 tir sîlah, muhîmat, çek dane PYD'ê. Ev sîlahê ku dane PYD'ê ne ji bo xatirê ku parastina Sûriyeyê ye, bila kes vêya fêm neke. Ji bo xatirê ku ew plana ku Amerîka ji bo me çêkiriye, me evladê me yanî ê ku li Sûriyeyê jî niha eskerê wan in, ew jî evladê me ne, ew ji me derketine, ne ku ji cihek din hatine û ê Sûriyê, ê Iraqê, ê Tirkiyê giştî xwe hevdu herbekî pir qirêj û bêdawî bajo. Binêre emperyalîzm beriya vê sed, 110 sal berê bi navê Sykes-Picot lihevhatinek çêkir. Li ser lihevhatinê. Kurdistanê kir çar perçe û ev Kurdistanê kirin çar perçe nehiştin Kurd bibin xwedî dewlet. Tirka, Ereba, Farisa giş bin xwedî dewlet nehiştin Kurd bibin xwedî dewlet. Ev plana emperyalîzmê ne. Û tisa li ser plana emperyalîzmê ev her çar dewlet li gor wê çerê zulmê tadê li kurmanca kirin, wan nas nekirin, navê wan hinda kirin, wan tune qebûl kirin. Çê zulm heye li wan kirin. Îro rojek em hatinê ev kaniya zulmê ku li me tê kirin, ev serokê zulmê ku li me kurmanca tê kirin emperyalîzm e, lê mixabin em dinêrin emperyalîzm postê pez li xwe kiriye, xwe wek pez bi me dide nîşandan yan dibê ez dostê we me, xwe bi me şîrin dide nîşandan û ew plana ku ew ê siyonîzm pê bê muhafazekirin. Wê plana ku ew ê siyonîzm pê bê ewlekirin, ew plana li vê herêma me tê çêkirin. Lazim e em yanî em însanê xwedê aqil, ger kurmanc, ger tirk, ger ereb, ger faris em her kî bin, li hember ev plana emperyalîzmê em hêşyar bibin. Belê. Em çavekirî bin. Ez vê tiştê kurtasî bibêjim, ez vê tiştê kurtasî bibêjim. Kerem kin. Wextê ku emperyalîzm ev kemanî ev kemîna xwe bi ser bixîne xweda mihefaza ev xwîna ku niha gate tê reşandin ew ê li vê herêma me jî bixwazin birijînin. Ev kemîna wan niha ev yanî. Belê. Mala we ava Xwedê ji we razî be. Yanî bi rastî li ser riyê dinyayê di navbeyna gelek dewletan de ya jî hinek qewman de em bêjin wiha gelemşe hene car carna şer jî dertên. Lê belê temamê van gelemşeyan, van şer û pevçûnan di nav xwe de li wê herêmê tê qebûlkirin. Wek mesela em bêjin şerê Rûsya û Ukrayna anha di wê herêmê de dimîne. Lê belê em behsa senaryoyeke çawa dikin ser siyonîzm, siyonîzm dixwaze vî şerî li temamê herêmê, li temamê nav alema Îslamê û ji xwe hedef û armanc û xayeke wan î pêş heye. Yanî ew erzê mew'ûd ku dibêjin li vê der naxwazin bisekinin. Yanî her daîm dixwazin berê xwe fere bikin û bi pêş re herin. Lê belê em vê jî seh dikin carna. Yanî hinek însanê ku dixwazin vê meselê texfîf bikin û di ser hinek em bêjin îdeolojiya de dixwazin hember Müslümana wa cephekî Cepha xwe qewî bihêlin divê ev şerê Yahûdî û Ereba ye çi ji we re ye yanî di nav beyna xwe de sînorê wan bi hevdû re ye bi hevdû ve ye û di nav hev de şer dikin yanî vêya pir we eleqedar nake yanî ev gotinê wiha ku meselê texfîf dikin ev jî bi rastî jehrekî ye dixwazin di nav me de bela bikin yanî Bajarek wek Diyarbekir, wek em bêjin Batmanê, Mêrdînê, Enqerê ya Stenbolê dema ku hinek Misliman hevdû dicivin, behsa vê meselê dikin, protesto dikin û ji mesela mezin miletê dixwazin haydar dikin, tu dinêrî ya em bêjin çepgîr in ya em bêjin qewmiyetperestê Tirkan e ya ê Kurdan e bi vê bêjeyê tên bal Mislimana ve dixwazin wê cephê ji hevdû hinekî dûr bixin. Ev jî xizmet dikin ji Siyonîsta re biya min. Mixabin, mixabin xizmetek mezin ji Siyonîsta re. Pêşî gerek mere vêna bi vî şiklî pêşî bersivan bide. Eger yek hat ji me re got kekê me ev şer şerê Erebayî û şerê Yehûdiyayî ew cîranê hevdû ne. Heta hîn bi pêşvetir dibin Yehûdî hîn bi pêşvetir dibin meselê dibêjin ke em zarêya apê hevdû ne yanî em her du zarê Îbrahîm in yek jî Îshaq yek jî Yaqûb e ji ber vê yekê em zarê apê hevdû ne. Sînorê me bi hev re em bi hevdû re şer dikin çî şêwe jê ev herba Ereb û Îsraîliyayê. Heger ev êna rast bi gerek mere ji vêya jê sal bike. Wê çaxê çima 32 dewletê Ereba arîkarê Îsraîl in? Hew Gaze, hew xelqê Filistîn tenê dijminatiyê bi Îsraîl re dikin, pê re herbê dikin. Heger herba Ereb û Yahûdiya Cihûya bûana, wê Siûdî jî kê pê re herb bikira? Cîranê Misir jî wê pê re herb bikira. Ew jî Ereb in. Urdun wê pêr herb bikirana di ber hevdû de sînorê herî dirêj vê Siyonîst û Urdun ya bi hev ve yê. Çima ew ne bi hevdûr herb nakin? Axayê ku anha li ser serê Urdunê ye an jî ê li ser serê Siûdî ye an jî ê li ser serê Behreyn wesaîre wesaîrê giş wek waliyê Siyonîst e wek waliyê Yehûdiya emel dikin kar dikin. Xelkê nav xwe ditemisînin nahêlin dengê wan derkeve ji bona ku Misliman û li ser birayê xwe yê Misliman bigirîn nahêlin ku bigirîn. Nahêlin ku pê bihesin. Mehlûmeyê van rojana di medyayê jî derket qîzikek ji vî welatî çûye emrê hecê li hecê ji ber ku ev şerê Filistîn şerê Misliman û Yahûdiya Cihûya îlan kiriye arîkarî ji Xwedê Teala ji Mislimana xwestî waliyê Siûdiye ew girtine. Ev 20 roj di bin çava de yî keçikeke qîzikeke. Batmaniye li Zanîngeha Diyarbekir xwendekarê Fakulteya Îlahiyatê. Çima gelo ma ew jî kê ne ereb in ez Siûdî. Çima Siûdî ranabin ser xwe nabin xêr kekin vana vê qîzika hanê dilê wê li ser birayê me yê Misliman li ser ereba şewitiyê li hemberî cihûya. Çima ew erebê li wê dirahanê wê digirin dengê wê çîk dikin dixin heps û zîndana winda dikin. Demekê ev şerê hanê ne şerê ereb û cihûya ye. Evane ku vê bi vî şiklî tên cem me nêzîkî me dibin dostanî dixwazin ku bi aqlê bi aqil me bisekinînin henekê xwe bi me dikin an jî kê tinazê xwe bi me dikin an jî dixwazin me bixapînin xapînok in şeytanê însî ne dixwazin misilmana ji birayê misliman ne haydar bikin wan ji hevdu dûr bikin. Belê yani dayê herî mezin ev jî heye. Jî bêjin. Ev jî heye xeberdana xwe ji bîra nekin. Yani meriv dev ji senaryoyê wiha jî berde. 16 hezar zarok hatine kuştin. Hadi yani meriv ji aliyê însaniyetê tenê de lê binêre. Ne Müslümanetî, ne em bêjin hesab û planê cihûya li ser herêmê şerê mezin. 16 hezar însan wê kî hesabê vî bide? Ya jî wê 16,300 zarok bi tenê. Zarok. 10,000 kusur hew pîrek bi tenê û êdin jî giş xelkê sivîl in. Leşker di nav vê hêmanê tune yê. Kê kuştîne? Cihû a kuştin. Ji kê kuştine? Ji Müslüman a kuştin. Zaroka dikujin lewra wê ji bona got sibehê nebin esker. Dixwazin tuxmê wan biqeleînin yanî. Xelkê Müslüman li ser wê erda hanê nehêlin, vêna hanê hedef û armanc digirin. Kî arî wan dike? Ji 10 11 hezar 12 hezar kîlometre wirdetir Amerîkayê mel'ûn tê arî wan dike. Ne werî. Bi tevê quweta xwe, bi teyarê xwe û bi gemiyê xwe mezin ku seda teyare li ser in, bi cephanê xwe herî mezin, bi gemiyê xwe bin avê ku bi kîmyasala sala bi çîka nukleera dişoxilin, wana giş çima ji 12 hezar kîlometre wir tên vê dira hanê? Eger herba e ne Yahudî ne ne Yahudî ne. Eger herba Yahudî û Ereba baya çi işê Amerîka ji 12 hezar kîlometre wir dibê arî Yahudiya bike? Amerîka filleh e. Demekî evana dîsa henekê xwe Heta li Qudsê li Mescîdul Aqsayê teadel li fillaha tê jî kirin. Teadel fillaha jî tê kirin. Li Xezzeyê kelîsê wan hatin bombebaran kirin. Pîrekê wan ku li di kelîseyê wan de îbadetê dikin bi nîşanciya bi keskî nîşanciya ji Tirkiyê dibêjin ya berra wan dane û kuştin Yahudiya û kuştin. Demekî ev şerê hanê ne şerê Ereb û Yehûdiyayê, şerê Misliman û Cihûyayê, şerê Îslam û Cihûyayê. Ji bo ku şerê Misliman û Cihûyayê, Îslam û Yehûdîtiyê yê, Îslam û emperyalîzmê gişî yê, Yehûdî çikê merebê ji ber çîkê, Siyonîst, Siyonîst û emperyalîst in vana. Yani hem Siyonîst in hem emperyalîst in û Siyonîst û emperyalîst in jikê wek Amerîka bi wan re yê ji ber ku. Şerê van her duyan a jikê naxwe vê hanê ev şerê hanê şerê heq û batil e. Şerê heq û batil jî mana ev e. Şerê Misliman û kufreyî naxwe tevê Mislimanê li cîhanê li ser rûyê erdê giş ji vêna hanê mesûl in, muxatebê vê herba hanê ne, muxateb û terefê vê şerê hanê ne, mecbûr em bikin. Evanê ku di nav me de derketine bi çepgirî wesaîre, evana giş bi tirkî dibêjin ya dewşirmê Yehûdî û fillaha ne. Yani ê ku belkî ji me bin, ji nav me derketine, ema ji me hatine dizîn, zihn û fikra wan hatiyî dizîn, bûne zihn û fikra Yahûdî û filah û emperyalîsta di nav me de îfsadê dikin, mufsidun fil erd in wan. Kek Seyfedîn we tişkî digo dengê we hat kerem kir. Min 2013 de wextê ku vanê penaberê Sûriyê hatin Tirkiyê, malûm ez bi xwe. Saziyê civakî ê alîkariyê feqîra ez serokatiya wê dikim. Me mal bi mal li Urfayê em digeriyan. Em digeriyan em li malekê rast hatin vê mêka em ketin peyvê yanî me hevdu nas kir min nerî ev ya yek ji serokê PYD'ê ye. Yanî girê girê wan e. Min got niha me hevdu nas kir. Hûn ji bo çi ev miletê ku li hember Esad rabîye, li ber zulma Esad rabîye hûn alîkarî wan nakin, hûn dengê xwe nadir wan, quweta xwe nadir wan? Ev birayê Nuretîn peyva wî gote, ew hat bîra min, min ji ber vê qasê vê mîsalê gote. Got ev herba ku niha tê çêkirin, em dibêjin herba ereba di nav hevdu de ye, îşê me bi wan tune ye. Ereb ereb ketine pexila hevdu, ew bi hevdu herebê herbê dikin. Em bo tirê wiha tu dibêjî yan tu dibê ku ev herbe ne ya kurmanca ye a ereba bi xwe ye. Got erê. Em bo pekara li Deray, li Şamê, li pir ciya hatiye dîtin ku leşkerê ê bi navê PYD hatiye sazkirin di bin komelatiya Esad de li van ê ku serê xwe rakirine ê opozisyonê Van ketîbê ku serê xwe rakirine li hember wan şervan dikin, şervantiyê dikin yanî herbê dikin, hevdu dikujin. Yanî zilamê PYD'ê bi navê zilamê Esad radibin vanê ê ku erebê ku serê xwe rakirine wan didin kuştin. Vatê min vê got mêrik sor bû. Ya got ji ber xwe dibêjî. Min got min der min jê re îspatlamiş kir. Nav min nava jê got. Min got min li vê derê li vê derê li vê derê vana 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 tiştê wiha kirine. Vatê ku ma got serê xwe xist ber xwe. Erê wextê li bêş milet dibên ev herba herba ereba bi xwe ye îşine pê tune ye. Yanî vê mêka endamê PYD'ê bi xwe bû. Wî bi xwe ji navê xwe ji min got, hetişê xwe ji min got yanî. Ama di pêş perdê de em dinerin xulamtiyê ji zalima re dikin. Belê. Alîkariyê zaliman e. Vê min bi çavê xwe dîte. Vê bi xwe ji min îfşa kir yanî. Baş. Yanî Ka elhamdulillah ev kem ev kemîneyê wan Belê. ji berê vê haya me ji kemîneyê wan heye yanî. Em hinek jî hêzên berxwedanê xeber bidin. Ji xwe Hamas aktorê mezin e di vê şerî de û berxwedana bi çekî jî û ji aliyê siyasî ve jî êdî bi nav û deng e. Lewra îro dema bête behskirin agirbestiyekê bê Hamas ya jî bê em bêjin rayedarên Hamas ti kes nikare tiştekî bêje. Li aliyê din li Lubnanê Hîzbullahê Lubnanê li wê der ji aliyê çek û sîlehan ve û sîstema dewletê de jî xurt in. Ev jî ji bo Îsraîl hêzeke dijmin tê qebûlkirin. Pirayî Yemen jî bi rastî di vê pêvajoyê de, di vê navberê de pir kêfa me anî û bi çekên xwe yî ku bi çi awayî bi dest xistiye û em bêjin ji aliyê îqtîsadê ve jî pir zêde ne zexm in. Lê bê tirs li hember siyonîstan ew jî mucadeleyekê dike. Her sê hêzên berxwedanê xebatên wan û nê ser wan çi bêjin? Kek Seyfeddîn? Kekê Fatîh, niha em vê bêjin. Agirbestî ji bo siyonîzmê bîn vedaye, yani hinkî bîna xwe distîne. Ew dixwaze ber xwe bibîne, hêza xwe li hevdu kom bike. Yanî Siyonîzm ku qala agirbestiyê dike, ew dixwaze ku hêzê xwe, leşkerê xwe li hevdu kom bike. Malûm îro morale, moral û motivasyona leşkerê siyonîzmê pir ketî ye. Yanî ew pir bêhêvî mane ku misliman nayên kuştin, tine nabin. Siyonîzm dixwaze xwe li hevdu bicivînin, xwe li hevdu kom bikin. Amerîka ji hêlekî ve min e do ew kirin, qebûl kirin 21 milyar dolar wê çek û sîlah bidin Îsraîl. 21 milyar dolar yanî ne perekî ku nayê qalkirin, pir e, perekî pir e. Lê belê ji hêla dinê çi dibêje? Dibê ka em ê wel hev bînin, ka dev ji vê tiştehan berdin. Armanca Amerîka ne ku Misliman neyên kuştin, ne ev e yanî. Armanca Amerîka ev sîlahê ku wê bidin Siyonîzmê Îsraîla. Bigên wê derê Siyonîzm bêhna xwe vedi, bên ser xwe wek em bibêjin di hev însan şer dikin, îdî yek dibetli, divê kes pênc deqe bêhna xwe bidin em ser şer bikin. Yahya Sînvar jî ji ber kê vê zane dibê şertê ku hûn dibêjin ez wê qebûl nakim. Şertê ku hûn dibêjin ez qebûl nakim. Ji bo çi? Ew peyva ku me ewil de gotibû. Îro Yahya Sînvar û Ebû Dayfana vana planê wan hene hel kemîna çêkirine li hember Siyonîzmê. Ew dixwazin vê kemîna xwe bêdawî nekin, biajonê. Çê demî ku vê kemîna bê sekinandin wê Siyonîzm wê bêhnekî fire bisîne. Ev ya ew jî di vê ewkê de ne, di vê talê de ne. A tu doya Birayê Fatîh, îro birayê me ê Gazê yanî miletê ê wê derê mezlûm ev zulma ku li wan tê kirin ji vê re ew kê nakin a astengî ê dengê xwe nakin. Yanî dibên em bi Hamasê re ne, ew çi dikin em bi wan re ne, erê em tên kuştin, erê em bê av dibînin, em bê xwarin dibînin, em perîşan dibin. Lê divê em alîkariya xwe, destekgiriya xwe ji wan qut nakin. Ev ya pir muhîm e. Binêre, ev me gote 313 roj e. Heta na belkî çar, belkî pênc atom bombasî bomba bi ser van însanên mezlûm hatiye rijandin. Yanî ji atom bombasî mezintir tesîra wê heye. Erê. Ne malê wan hiştine, ne kolanê wan hiştine, ne cadê wan, ne nexweşxanê wan, tiştekî wan nehiştine. Dîsa jî ev miletê han ku li wir du milyon zêde însan here, destekgîriyê xwe ji Hamasê venekişandine. Ev ya pir muhîm e. Mine 16,000 zêde zarok hatine kuştin. 10,000 zêde pîrek hatine kuştin. Yanî wextê ku em min îro dîmenek dîte li ser malperê sebiyekî sê çar mehî bû. Ez ya bêjim her însanê ku zarokî wî yan jî newî wî heye bira ew zarokê xwe ew newiyê xwe têxe himêza xwe vê tiştê dibêjim bira bîn ber çavê xwe. Bavê ew zaroka bavî wî rakiribû zarokê xwe bi milî wî girtibû li berê serî wî tune bû. Bomba serî wî perçe kiribû. Zarok wicûdê wî heye lê serî wî tune ye. Binêr emperyalîzm û qasî wehşî bi wê hawê xwe êrîşî ser van însana dike, zarokê wan li ber çavê wan tên kuştin ku em bûna me yê niha hêşê xwe hinda kira, me yê dîn û har bûna. Lê van însana sebrê dikişînin û alîkariya xwe, destegîriya xwe ji Hamasê venakişînin. Belê. Siyonîzm wextê ku ve dibîne, wextê ku ve dibîne elhamdulîlah pir bêzar dibîne. Ew cihê em viya jî bibînin. Baş. Mala we ava Xwedê ji we razî be. Yanî rastî min hinek zanebûn jî vê qajeyê me li ekranê kir Xezze, Lubnan û Yemen. Yanî di zemîneke wiha de ku di nav alema İslamê de di ser mezheban de, di ser qewman de, di ser dewletan de, hinek sîsteman de dijberiya hev tê kirin. Û li hemberî hevdu hinek pîlan û programê hev dajon û hevdu bi vî awayî îtham dikin û nabeyna xwe wiha xera dikin. Di zemîneke wiha de ev siyonîsta ku em şevexta behsa wê dikin çixa em bêjin pîlan û programê wê yî qebîh hene, dijwar hene û dixwaze şer li nav me de bela bike. Li hember wê sê Hêzên berxwedanê yek em bêjin Hemas, yek Hîzbullah, yek Ensarullah. Ji her em bêjin mezhebî yanî hem ji hêla Sunnî hem ji hêla Şiî lê belê em em van mezhebê wan xeber nadin. Em naxwazin vê xeber jî bidin. Ji xwe mesele diçe tê dîsa li vê der asê dibe. Yanî çima ewqas alema Îslamê ji aliyê însanan ve, ji aliyê hêjayê ser erd û bin erdan û ji aliyê cografyayê stratejîk ve ewqa xurt e, çima siyonîst ewha bi me dileyîzin? Em tên dîsa li vê der asê dibin. Ji ber vê hêjayê her sê hêzên berxwedanê ku li hember siyonîsta wiha mucadele dikin û em wan jî bi îftixar taqîb dikin û em wan jî bi vî awayî taltîf dikin. Belê bi rastî ev mesela mezhebê terefê berxwedanê ji du mezheba anha muteşekil in. Heta. Bi rastî wek ji sê mezheba jî miteşekil in. Di hebjê her çiqasî şîî bên xuyanîkirin jikê ew jikê her yek mezhebê wan ji hevdu hebkî cuda yî jikê. Lê mesele ne ev e. Ê ku vê meseleyê dixin nav me wek mezheb mesela mezheba tînin holê evana ne dostê Müslümanan e. Ne ji Müslümanan e jikê. Evana ê ku dixwazin nav ummeta Îslamê de tefrîqeyê, perçebûnê zêde bikin, ew vana tînin bîra me. Xisûsen jikê li Tirkî û li dewletê wek Tirkî. Xelqê Tirkî anha tev hikûmeta xwe li ser vê mesela Gazeyê xesas e. Ji ber vê xesasiyeta xelqê û digel hikûmetê di nav xelqê Tirkî de ji teref ji temamê terefê alema Îslamê giştî bêtir ev meselê şîîtî û sunnîtiyê li vir tên xeberdandin. Ji mer tên xeberdandin. Lewre xelqê Anadolê, xelqê Tirkiyê giş xesas li ser mesela Gaze dixwaze ku Gaze erdê Filistîn giş ji bin dagirkeriya Siyonîsta derkeve. Ji bin dagirkeriya û tesîra fillaha ji kê derkeve. Ji ber vê hanê Îran îro lê xwedî derdikeve. Dibê hedef û armanca min ez dewletek îslamî me, maka qanûna min îslam e, ez dixwazim ji bo hedef û armancê îslamî xebatê bikim. A hedef û armanca îslamî herî mezin îro çi yî? A ku kaos û nexweşiya mezin xistî nav alema îslamê gişî erda Filistîn, erda Qudsê yî. Erda Qudsê li kî derê wexta ku azad bi di kîjan dewrê de azad bi, ew erda Qudsê di kîjan bin hukmê kîjan dewlet û komê bi, ewana hema hema li dinyayê dibin hakim. Dibin însan û dewletê herî muteber. Dixwazin mezhebê wan, dînê wan heq bi dixwazin neheq bi. Ji ber vê yekê Xwedê Teala ji xwe ew erda muqeddes emanetî Mislimana kiriye. Tewsiyeyî Mislimana kiriye gotî gerek di bin hukmê we de bi, di bin hukmê Îslamê de bi. Yana ji xwe Misliman xelîfê Allah in, gerek wezîfa wan ê herî mezin ku astenga di orta Allah û îbadê Allah de heye, Ew asanjikê dewletê kafir û xûnmij in, wana ji holê rakin, keşf bibe, diyar bibe kî însan giş mexloqê yek Allahî ne, gerek wî nas bikin, jê re îbadetê bikin, ew jî kê wan îmtîhan ji bo îmtîhanê şandî ser rûyê erdê. Hedef û armanca jiyanê ji xwe ev e. Lê di nabeyna Allah û îbadê Allah de asteng, perdenin reş hene. Ew perdê reş emperyalîst û dewletê emperyalîst in. Van dewletê emperyalîst dixwazin ku erda Qudseyê Muqeddes di bin destê xwe de bihêlin da ku karibin Mislimana teva çevdû perçe bikin û hakimê ser wan bin, hem ser erd û bin erdê wan û hem jî kê xwîna wan bimijin û hem jî kê wan ji xwe re kole û ebîd bi çîk bikin. Lê îro ketî destê Siyonîst a. Siyonîst ne wek fillahan e. Roma belkî beriya Îslamê belkî bi hezar salî ji li wan derana hukm kirî ne were. Ama zulmek bi vî şiklî, wehşetek bi vî şiklî nekiriye. Ji bona ku ew erdehanê bi dest xistiyî, hukmrantiya xwe dirêj domandiye. Bi persê re herb kirine û wesaîre wesaîre her daîm xwe muhafeze kiriye. Lewra erdê muqeddes di destê wan de ne. Îro ji bona ku ew erda ketî destê Siyonîzm, Siyonîzm wek ku pêşî ji me got du hedefê wê mezin hene. Ew ya jî kê çi yî? Însana gişa bike tu perçe. Yekî jê bikuje ji holê rake, ewana însanê bi xîret û şeref û misliman in. Û qismê din ê jî kê ê ku wê ji wan re koletî û ebîtiyê bikin. Yanî cotkariyê bikin, xizmetkariyê bikin wesaîre wê di bin kola wan de bin. Ji bona ku vê hedefa xwe bînin cîh, Qudisê dixwazin bin destê xwe de bihêlin. Em jî kê ew çawa li ser vê nehanê dixebitin, em Müslüman jî kê gerek li ser vê xebata hanê, li ser vî karê hanê vê plan û proja dirêj ser vêya hazirîna bikin. Îro dewleta Îranê ser vê hanê haziriya dike. Ji her terefê li dora Qudsê, ji her terefê riyê ku derin Qudsê wek Yemenê, Ne li dora Qudsê, dûrî Qudsê ama riya Ewropa û Amerîka ku diwir ser Behra Spî re bê here Qudsê yî ne rê. Yani wek pirekê, köprüyekê li ser riyê li nuqtak stratejîk yan coğrafyek stratejîk e. Ji ber vê yekê li her derê dora Qudsê jî û her nuqtê stratejîk jî mecbûren Mislimana şiyar bikin li ser vê gaye û armanca xelasiya Qudsê. Me. Elhamdulillah Îranê her çi xweyse em jê cî na razî bin ne razî bin jî kê ev tiştekî mesela dinê yî li hêlek dinê. Ema ji bona mesela xelasbûna azadiya Qudsê vî karê hanê dike hem jî kê hedef û armanca dewleta Îslamiya Îranê. Ji ber vê yekê li her derê hêzê ku wê Qudisê xelas bikin di pêşerojê de ava dikin. Ev ya bira ji me re xerîb neye. Ez ê mîsalek piçûçik ji nav xwe dijî nav xwe dijî em ê bêjin ji bona ku tê kevserê însan e. Ya însan kare bêj bê ya kekê min tu ji xwe re were dibêje ema Îran esil şiî hilaliya xwe mezin dike. Esil nizam çi dike? Ez karim vêna bi gelek şikra pûç bikin. Lê meselak ji nav Tirkiye em ê bêjin. Binerin Tirkî ji bona ku quweta xwe û erda xwe muhafeze bike li Sûrî, li Îranê, li Cihê ku Tirk û Tirkmen, xelk qewmê Tirk û Tirkmen tê de hene, di gişa têkiliyê xwe çê dike. Li Iraqê jî. Heta li Iraqê jî kê û li li dewletê Tirkî got dûrî virin jî kê, ne cîranê Tirkî ne. Ji Qafqasa û jê wir de li Orta Asya ne. Wek mesela Semerkand û Buxara yan û van deran diran. Yanî divê dewletê Tirkî, xelkê ku zimanê Tirkî dipeyivin, em ê gişa bînin cem hevdu hêza xwe bikin yek. Çima? Ji bona ku xwe û sînorê xwe muhafeze bike, zexm bike. Akraba topluluklar, nizam çi, Tirkî dewletler vesaire vesaire têkiliyê xwe bi gişa re çêdike. Ji bo çi? Ji bona ku zexm bibe, pişta wê pir bibe, wext û esker û leşkerê wê bibe, kare dewleta xwe, sînorê xwe li hember emperyalîsta, li hember ê ku çavê wan di vê axê de heyî muhafeze bike. Tirkî îşek û karekî were dikir ser nijadperestiyê. Çima dewletek misliman a ku di navê îslamê derketî û makeqanûna wê îslam e, ji bona xelasiya Qudsê li çar a dorê Qudsê nikare ji xwe re leşkera peyde bike ji bona azadiya Qudsê. Mîsal her du wek hevdûn yani Tirk çawa ji bona dewleta xwe muhafeze bikin hetanî Qafqasya û nizam kî derê û kî derê Orta Asya derin. Û li van dora xwe jî kê grûbê biçûçik yani komê biçûçik hinek belkî milyonek Tirkiya li Iraqê heye ya tune yê. 500 hezar, 200 hezar Tirkiya li Tirkmeniya li Sûriyê heye ya tune yê. Li vana gişa têkiliya dike çek û sîlaha doma wan ji xwe re dike leşker ji bona ku xwe pê mihafeze bike. Mesele ev yani ev Belê. Yani ev ev hat famê yani belê dewleta Îranê di ser mezhebekî de dixwaze sistema xwe İşte ev yani ne rast. Yani ji mer dibê ser mezhebekî de yî ama aslında Hamas ne mezhebê wan e. Belê. Çima alîkariyê bi Hamas re dike? Ji xeyrê Hamas belkî deh heb hêzê muqawemetê hene giş sunnî yek ji wan ji kê ne şîî yê. Belê. Na min min xwest vêya bêjim yani Dema ku em vêya em bêjin wek eybekî bivînin ê Tirkiye jî ji aliyê nijadperestiyê ve siyasetekî didomîne. Ev jî tiştekî eyb e, ev jî ne tiştekî Ev ji xwe eyb e ama însanî yanî. Eyb lewra ser hem Müslüman û hem nijadperestiyê dimeşîne ji vê hêlê de eyb ji vê hêz alî de. Ama ji bona ku rêyek Di ser ziman re dere qelbê wanê di nêwan xelqê dirê dixwaze xwe bi wan ve girê bide çê bike ev jî mantiqî yanî maqûl e. Ema ê dinê îmanî yê. Meselak îmanî yê. Piştî dewrima Fransizan yanî ev dewletên di ser qewman de ava bûn êdî sîstem wê wiha here keş xwe êdî behsa împaratoriye nake. Yanî daxwaza me jî ne ne ew e em bêjin Dewleta Tirkiye pêşkêşî bike wek împaratorîkî ava bike ya yanî xîlafet xîlafet en ji bo me Müslümana xîlafet ew îdeala herî mezin e. Lê belê di şert û mercê îro de belkî ev ya ne mimkun be. Her kes li ser mezhebê xwe, li ser qewmê xwe, li ser em bêjin siyaseta xwe lê navbeyna xwe ew xwe xera nekin dibêjin. Yanî bi rastî di van rojê dawiyê de êdî hêdî hêdî Li gorî ku ez dixweyînim di ser ekranan de jî em li wan hinek mînak û örneka dibînin. Hêdî hêdî miletê ku wiha hinek kesên ku li hember em bêjin ya Îranê ya teasuba mezhebiyê ku berê hişk bûn jî îro tê hatine rêçeke wiha divê yanî em em mecbûrê hevin. Em mecbûrin dîsa li hember siyonîstê hêza xwe. Tehlûka siyonîzmê li ser stûyê xwe dibînin. Belê. Yanî di nava heftiyekî de nava heftiyekî de min di kesên ku di pêş ekranan de bi nav û deng in û li gotinê wan milet guhdarî dike û di mesela Xaze de jî li pêş in xeber didin. Lê belê paşeroja wan di ser mezhebiyê de di ser teesubeke wan hebû li hember em bêjin mezhebê Îranê Şiiya. Îro. Divê em tevê mezhebê xwe, fikrê xwe bidin aliyekî em hêzê xwe bigirin yek. Yanî ev tiştekî hêja ye baş e lê dereng tê. Yanî vê vê fikrê dereng tê hinek kesayatan ku hêzê zûtir be, hê zûtir em vê mefkûrê di nav xwe de qebûl bikin û li gorî vê gavan bavêjin wê çaxê hatina cem hev û em bêjin dewlemendiya me nêzîkbûna me pir ji xwe ew ê me hene. Gav ku cihû file di ser meseleyekî wiha de hatibin cem hev alî alîkariya hev bikin em Müslüman çima nikarin werin cem hev? Em Müslüman nikarin çima hêza xwe Roja ku me bi eynika Îslamê me di çarçova Îslamê de li meselê nerî em ê heman fêhm bikin ku ev êna li ser me ferz û eynek e. Belê. Îtîfaqa Mislimana, îttîhada Mislimana, yekîtiya Mislimana quweta xwe bikin yek û bi hevdûr li hember alema xûnmişk û fileh û siyonîst in. Îtîfaq li ser vana ferz e. Wexta ku me çarçova Îslamê, bi eynika Îslamê me li meseleyê nerî, ev ê hem em bê hal kirin. Lê îro mixabin li Tirkî mesele Ji bona musîbetê, li ser musîbetê, mesela musîbet hatî ser, hatî ber derî sekinî wextî bê vê dirêjikê, ji ber vê yekê li meselê dinerin, ev meselak yanî ne pir saxlem e, ne pir zexm e, ne pir quwet e. Xwezî înşellah zû bi zû biguhere bal bi mesela îmanî û îslamî Musbet be, belê. Eh, mesela musbet înşellah meselê. Em navberekî bidin, temaşevanên hêja piştî navberê bernama me tê bidome. Temaşevanê hêja bernama me didome di qismê dawiyê de em ê derbarê meseleya agirbestiyê de çend deqe xeber bidin lewra bi navbeyna her du aliyan de Siyonîstan de û Hemasê de îhtîmala agirbestiyê heye çarşemê ya jî êvara înê wê Di navbeyna her du aliya de kesên ku ew dewletên ku navbeynçêtî dikin li hev dû rûnên û hinek têkiliya bikin. Belê ev heye Kek Seyfedîn wekî sê çar deqe em ser vê mijarê xeber bidin lewra wextê me hindik maye. Hemas ji bo rûniştineke nû, teklîfeke nû deriyê xwe digire. Dibê em li ser teklîfa di diyê tirmehê de, Temûzê de ku ji aliyê Biden ve hatibû kirin, li ser vê em xeberdanê xwe bikin ya jî li ser vê çarçovê de em agirbestiyekê bikin. Çi bû? Wê çaxê çi dihate gotin? Sê pêvajo hebûn di vê teklîfa Biden de ku di didiyê tirmehê de yanî meh û nîvkî berê teklîfek anîbû ser masê. Di vêya de şeş mehê ewil divê temamê leşkerê Siyonîstan bi tevê çek û sîlehê xwe, bi tevê wesayîtên xwe ji Xezzeyê bikişin. Derkevin di nava şeş mehî de, şeş mehê ewil de ev hebû, piştra jî guhertina hêsîra em bêjin şekl û em bêjin tiştê ku din wê bê xeberdan. Li gor wê agirbestî wê bi çi rengî bidome, Hemas wê teklîfeke çewa bîne ser masê wekî sê çar deqe wekî ku me got. Yanî bi rastî siyonîzm pêştir tengî bûye, ketî tengasiyê. Wek me niha berê got ez dixwaze ji xwe dem bistîne yanî bêhna xwe bistîne. Siyonîzm agirbestiya wî li ser viya ye. Yanî wextê ku em difikirin em li ser însaniyetiyê difikirin, li ser tiştê Pencî em difikirin lê ji bo xatirê ku em fîkra siyonîzmê fêm bikin ku niyeta wî çi ye, armanciya wî çi ye, em hinkî herin ser hêla wan bê ew çawa difikirin. Yanî em wek wan em empatî bikin, em dibînin ku siyonîzm wek me niha got di beşa ewil de ji Amerîka 21 milyar dolar sîlah dikire ji bo herbekî bêtir mezin karibe bike. Niha mesela ew me qal kir mektebê camiyê mizgeftê bomba bi ser wan de barandin di mica sibê de sê ton bomba bi ser wan avîtibû sê ton yanî 3000 kîlo bomba bi ser wan avîtibû 103 heb însan dabûn kuştin li wê derê. Îca em niha dinêrîn dîsa wan bombayê ku avîtibûn wê derê ji wan ez nexerim 4000 heb ji wan digirin 4000 heb. Yanî ev ya bi me de nîşandan ku siyonîzm ji bo xatirê agirbestiyê ne samîmî ye, ne rast e, ne durust e. Ew dixwaze misilmana pê bixapîne, Yahya Sînwar ji cê ku de xwe veşartiye bi ser navê Hamasê were ortê, cî wî xuya bibe, ew dixwazin ku Yahya Sînwar were ser masê. Yahya Sînwar jî tiştê ku dixwazin dibê heta ku ez bi dest nexwim ez ser masê rûnanêm. Wekî ku we niha got di şeş mehê ewil de siyonîzm xwe ji wan de re vekişîne û wan cihê ku xera kirine îmar bikin. Ya dudoya ev leşkerê ku yê siyonîzm tesê mislimanan de ye qismekî vana bê berdan û wan mislimanê ku niha di tesê siyonîstan e ew bên berdan û a siseya wan de re bi temamî bê îmarkirin yanî ji berê xweştir bibe çêkirin. Projeya Biden vaya bû. Bi rastî Hamas jî li ser vê projeyê sekine, dixwaze tiştekî wiha çêbibe. Wextê ku tiştekî wiha çêbibe, Siyonîzm wê pozê wan bê firikandin yanî. Ama Siyonîzm ji bo xatirê ku ev tişteyan qebûl nake çi dike? Milet êrîşî ser Lubnanê dike, êrîşî ser Sûriyê dike, êrîşî ser Îranê dike, yanî dixwaze ber xwe fire bike. Belê, belê. Em di vê bawerî de me ew ji bo lihevhatinê ne samîmî ne. Baş, ev ev mesele jî wiha em îktîfa bikin ser vê hûn dixwazin tişkî bêjin? Belê, bi rastî kurtayî ez ji ve re bêjim yanî di hesab û kitabê siyonîzmê de agirbestî tune ye. Ji du hêla ve tune ye. Yek jê Agirbestiyek ku her çiqas şertê wê Serekê Amerîka Biden danîbin jî kê wek vêya te behsa wê kir di şeş heftê ewil di vî şiklî sê sê pêvajoya de çîk bibe. Bi vana giş tên mana ku Îsraîl li hember Hemasê mexlûb bûye. Ji ber vê yekê ji xwe mexlûb bûyî jî di heqîqeta xwe de. Lê dîsa wê fermî bê qebûlkirin, dinya giş wê bê qebûl bike û Îsraîl têk çû di herbê di vê herba han de, Hemas bi ser ket, her çi qeysî Gaze têk çû bijîkê. Yanî xanî û bîna, mana xanî û bîna têk çû bijîkê, dîsa Hemas herb qezenc kir tê vê mana hanê. Ji ber vê yekê Îsraîl vêna nikare qebûl bike. A du da ji vêna hîn jî kê bi talûkeyê ji bona Îsraîl, ji bona Siyonîzmê wê hêdî hêdî têk here yanî wê bihêrive, wê çökmîş bibe yanî wê dewleta wan êdî xerab bibe. Lewra îhtîbara wan î leşkerî û îhtîbara wan î bi çi hawî bi nema a dewletê. Li hemberî rêxistinekê li gorî wan örgütek biçûçik têk çû. Ew Îsraîla got digot ez karim bi dinyayê gişî min şeş roja di şeş dewletê ereba têk birin mexlûb kirine. Ew çîka wan çû hêdî hêdî wê xera bibe. Ji bo ku wê xera bibe nikare vêna qebûl bike. Nikare agirbestiyê qebûl bike. A sisiya jî kê di hedef û armancê wan î îmanî bawerî yanî ê xurafe baweriyanê xurafe ke erzê mewûd meselesî wêya hanê jî kê vê herba hanê ji bona çi dest pê kirin? Ji bona ku astengiya Gaze ji pêşiya xwe rakin, Libnanê ji pêşiya xwe derxînin û ber xwe fireh bikin, erdê xwe zêde bikin, van tişkê bikin. Ê vana giş di bi agirbestiyê têk derin, qut dibin. Ji ber van meselana agirbestiyê naxwaze. Yani Amerîka agirbestiyê dixwaze. Bi çi şeklî be agirbestî ji bo Siyonîzmê zerare, têkçûn, mexlûbiyet. Amerîka dibe agirbestiyê bike êdî bes lewra Ew jî kê nesamîmî yî. Çima nesamîmî yî? Wexta ku samîmî bûya Îsraîl û Siyonîsm bi quwet û hêz û çek û sîlahê Amerîka vê herbê didomînin. Wexta ku Amerîka bi vê teklîfê xwe û bixwesta heqîqeten agirbestî çêbibe, wê çek û sîlahê xwe xwe dibikira ne hewce bi gota viz. Wê Îsraîl mecbûren mexlûb qebûl bikiraya hanê. Amerîka ji aliyekî vêna dibêjî xelkê Müslüman û xelkê xwe yî go hebkî fikrê wan azad in wana pê disekinîne dibê bine ez hev xeysî dixwazim lê Netanyahu û hikûmeta xwe hev xeysî har bûne qudûz bûne êrîşê her derê dikin qebûl nakin ema ez dişuxilim ha bine ez dixebitim ha bi şev û bi roj ez dixebitim rûyê xwe reş dike derewa dike Qet'a her du jikê agirbestiyê naxwazin, lewra agirbestî tê mana têkçûna dewleta Îsraîl û tê mana têkçûna qereqola. Amerîka di nav alema Îslamê de ku alema Îslamê bêîstiqrar dike û tev perçe ji hevdu perçe perçe kirin û giş kirine walêdik bi girêdane bi Îsraîl ve Îsraîl jî girêdayî bi Amerîka ve ji Amerîka ji menfeetê Amerîka berjewendiyê wê re dişixule tê wê mana hanê ji ber vê yekê ne Amerîka ne Îsraîl agirbestiyê esla naxwaze ancax ku Hemas bi ser kev sereketinek zahirî mezin Îsraîl hew karibe xwe muhafeze bike yanî hebûna xwe muhafeze bike ew çi xwe bi êdî bes hela ez ne bêhnekê bisînim. Belê. Du meseleyên me muhîm man. Temaşevanên hêja piştî Netanyahu li parlamentoya Amerîka xeber da û ji aliyê parlamenterê Amerîka ve hate taltîfkirin, jê re li çepka xistin. Di nav alema Îslamê de nexasim li Tirkiyeyê jî Hudaparê pêşkêşiya van daxwaza kir got ku bila Îsmaîl Heniye şehîd bê parlamentoya Tirkiyê û dewletên din jî yê alema Îslamê bira Hemasê wiha teltîf bikin, wiha xwedî li wan derkevin. Em jî di parlamentoyê de lewra wekîlê Hudaparê vê daxwazê kirin, em ê jî di parlamentoyê de wî hemêz bikin û piştgiriya wan bikin, em ê jî sefê xwe wiha aşkere bikin. Belê Îsmaîl Heniye şehîd ket. Yanî ew ê bihatina ku şehîd neketina ji aliyê Serokkomariyê ve xeberek wiha derket, Îsmaîl Heniye û Mehmûd Ebbas jî. Îsmaîl Heniye şehîd ket û ana serokê Hemasê jî Yehya Sînwar e. Ji xwe di hedefa siyonîzmê de ye anha ne li derva ye yanî ya jî bi şeklekî siyasî nexuya ye. Lê belê Mehmûd Ebbas tê Tirkiyê. Mehmûd Ebbas kî ye? Mehmûd Ebbas ji bo berxwedana Filistîn çi kiriye? Mehmûd Ebbas çi gavê serê siyonîzmê êşandiye? Mehmûd Ebbas çi dendikê avêtiye siyonîzmê? Mehmûd Ebbasê ku ji bo Peres giriyaye, Mehmûd Ebbasê ku peznî Netanyahu dide, Mehmûd Ebbasê ku tu bi deyhe Mehmûd Ebbasa bidî pêşiya Netanyahu lê nafetle şiqamekî lê naxe, ne di hedefa wî de ye, wê bi çi sifatî were Tirkiyeyê xeber bide, wê ez meraq dikim wê di wir de çi bêje, yanî ew ê behsa çi bike? Bi rastî ez vêna eyb û şermek mezin ji bo Tirkî, parlamenteriya Tirkî û serokatiya Tirkî dibînim. Lewra dinya alem giş zane ku berxwedan bi Hemas û Îslamî Cîhad û çend heb rêxistin û camiyeyê Îslamî ku ê berxwedanê ne û di nava Xezze û di nava heta Şerîa Rojava jî kê de ne. Ev berxwedan bi wan li ser nigayî û bi wan heyî û bi wan didome. Ebas îse wek ku we got asteng ji bona van hêzê berxwedanê Îslamî. Ji temama re astengiyê derdixe. Wan digire endamê wan, zilamê wan, leşkerê wan û hebûnê wan ê di şeriya Rojava de gişa dernekê wan bile digire, kilîd dike, zilamê wan ê ku karibe bi dizî bikuje, dikuje winda dike. Yanî îro endamên Hemasê endamên Hemasê di destê Mehmûd Ebbas de girtî hene yanî ya em vê xeber. Dibêjim ya hineka ji wana ê ku karibe bigire winda bike bikuje winda bike wana dike. Wek jî tema zemanekî li vî welatî kar dimeşandin. Hineka ji wana ê ku nikaribe wan winda bike wan digire dixe hepsê. Hineka ji wana ku Îsraîl bi wan hesêb ku vana û vana navê wan dide Ebbas, Ebbas dirib leşkerê xwe wana zeft dike di mala wan de digire. Lewra Misliman in, wanan digire û teslîmî Îsraîl dike. Ebbas însanekî were yanî waliyê Netanyahuyî, waliyekî bêqîmet got Netanyahu naxwaz şimaxekê jî lêxe. Hetanî mecbûr nebe Netanyahu bine mesela Gaza di Amerîka û wesaîre dewletê xerbî gişa digot piştî ku herba Hemas û Îsraîl xelas bû gerek Hemas ji Gaza derkeve Çek û sîlaha xwe deyne û Ebbas bê têkevçûnayê hikûmetekê ew li wir ava bike. Netanyahu vêna jî qebûl nedikir. Digot Ebbas heta niha ji min re çi kirî kî? Yanî nikare li Şerîa Rojava got me çek û silahê wî em didinê, meaşê wî em didinê. Ji me re xizmetek xweşik got layîqî me nikare li wê dirahanê bike. Yanî nikare Mislimanê wê dirahanê, berxwedana wê dirahanê tesfiye bike, tune bike. Em ê çawa carê vê Xazeya got xelqê wê giş ezîz, Serbilind. û girêdayê bi Hemas û berxwedanê dinê veyî em ê çawa teslîmî wî bikin veya bile ev ev qeysa bile qîmet nedayê. Ev ya çawa parlamentoya Tirkî û serokatiya Tirkî wî tînê li hemberî Netanyahu got Amerîka ew bir wextê parlamentoya xwe ew jî kê wî vîna tîn wê dirahanê. Belê. Her kesa ni got serekê vê hanê îro Xalid Meşalî yan ê got kari bê Belê. ew birabaniyana. Belê. Ev jî heye piştî ku partiyên siyasî vê daxwazê ji hikûmetê kirin, ji serokkomariyê kirin, serokkomar beyanateke wiha da. Got hûn çi zanin me gazî li Mehmûd Ebbas nekiriye. Me gazî wî kiriye nehatiye. Yanî Mehmûd Ebbasê ku ji Siyonîsta re nikare tiliya xwe bilind bike, daxwaza Tirkiyeyê, Serokkomariya Tirkiyê ku Tirkiye dewleteke di nav siyaseta dinyayê de ciyekê wê xurt heye, were parlamentoyê xeber bide, vê daxwazê neaniye cî. Muhtemelen îzin û misade ji Siyonîstan derneketiye. Kek Seyfeddîn, wê Mehmûd Ebbas sibê Li gor we çi bêje? Wê behsa 40,000 şehîda bike yan na? Wê çi biaxive? Wê kilama bêje. Wê çi bêje? Berxwedan nedayiye. Li ber siyonîtma tiştekî nekiriye. Ji heftê cotmehê heta niha yek siyonîta nekuştiye. Yanî biya min piştî ku ji Hemasê kes nehat ya ji Îsmaîl Heniye şehîd ket gere ewa Mehmûd Ebbas jî bihatina betalkirin hatina wî. Yanî wê ji xwe stranê xwe bêje, wê pezinê xwe bide, yanî wê çi bêje? Yanî wek me niha got li Yehûdiya xistiyî na, tadî li Yehûdiya kiriyî na, li Yehûdiya pîsê teknî kiriyî na, miletê ê Filîstînê bawerê xwe pê dînin na. Wekî kekê Nuretîn got Yehûdî jî bawerê xwe pê nayînin. Yanî yekî wiha yekî tu kes bawerê xwe pê nayîne. Binere ev qederê 15 sal e li Şerîa a Rojava hilbijartin nayê kirin. Ji bo xatirê çê ku hilbijartin bê kirin, çawa wê çaxê rehmetî şehîd Îsmaîl Haniye bû serok, yanî ev ya zane ku hilbijartin bê çêkirin wê ji wê derê bikeve. Yanî bi zordestî li wê derê, li wê meqama hanê ne bi ewka xwe, ne bi heqê xwe li wê diraye. Mehmûd Ebas were wê dira wê çi bike? Yekek însanê sekuler, însanek sosyalîst çi bêje ew ê wêya bike. Ew ê pê qala teşkîlata xwe bike, wê qala rêxistina xwe bike lê wê qala mezlûmiyeta miletê Xazzeyê neke, wê qala miletê Filîstînê neke. Belê. Li gor Mehmûd Abbas, Hamas rêxistinekî terorîst e. Yan ew dibê rehet nasekinin. Ew siyonîsta berê siyonîsta bera ser miletê Filîstînê didin. Yanî ev ya peyva Mehmûd Ebas bi xwe ye. Vê însana ku ev xwedî peyva han be wê bere Tirkiye çi bêje wê herhalde pezinê miletê Xazeyê neke. Wê pezinê miletê ew Hemasê neke. Wê çi bike Pezinê berxwedanê nake veya bêşekê. Îzna ku Îsraîl Netanyahu dayiyê çi bi wê wê na bike. Bi qederê îzna ku Netanyahu dayiyê wê xeber bide. Belê. Yanî belkî hinek temaşevanên me. Kurmancî bêjim, belkî kurmancî heye kekê Fatîh. Haşa min huzûr dibê ez çi dibêjim tembûram çi lê dixê. Yanî îro berxwedana li Filîstînê tê kirin çi ye? Wê tê binerê ku Mehmûd Ebas çi çi dibêje. Belê, yanî belkî hinek temaşevanên me vê van xeberdanê me em bêjin mane nedinê yanî en nihayet serokê Filistîn tê qebûlkirin ya jî kesayetekî Filistînî ye wiha belkî tê qebûlkirin hatibe parlamentoyê xeber dabe belkî zerara wî tune be Bi vî şeklî bifikirin lê belê şexsiyetekî wiha ku xulamtiya siyonîzmê dike di welatekî îslamê de di parlamentoyeke wiha de divê meşrû neyê qebûlkirin. Yanî wek şexsiyetekî temsîlkarê xelkê Filistîn neyê qebûlkirin bi vî rengî pêşkêşî miletê me neyê kirin. Lewra merivekî sekuler, merivekî li gor heyata xwe dijî, Ti serêşandinekî wê ji bo Filistîn tune ye, ti gavekî neavêtiye, wek Kek Seyfedîn got 15 16 sal e bi dîktatorî li ser wê qoltuxê rûdinê, lewra Hemasê hilbijartinê de bi dest xistibû di şopîneriya dewletên Ewropî de hilbijartina ku hate kirin Hemasê bi dest xist, neda wan ji wan dizî. Û bi wî rengî hatiye anha li wî koltuxê rûniştiye û ji bo siyonîzmê xizmet dike. Şexsiyetekî wiha di parlamentoyê de xeberdana wî jî ne li ciyê. Yanî sibê ro belkî sibê di parlamentoyê de ji bo 40,000 şehîd belkî bi fen û hîla bigirî jî yanî belkî wê ew ê jî pêş kamerayan ew bike. Lê belê ev ya El Fetîh û hem Mehmûd Ebbas şaxa wê siyasî ku Mehmûd Ebbas ve El Fetîh şaxa wê leşkerî hin çûn hatine wan û Hemasê jê em zanin hene. Hemas di vê rengê de pir naxwaze yek dengiya nav xelqê Filistîn jî xerab ve ji bo vê jî pir cehdê dike. Lê belê Mehmûd Ebbas ê wek Muhammed Dahlan vana îxaneteke mezin bi xelqê Filistîn re dikin, bi dawa Filistîn re dikin. Ji ber vê tepkî û berteka me li hember wan e. Wextê me hindik ma sê çar deqe ma me dixwest em mesela boykotê jî xeber bidin. Ji heftê cotmehê pê de piştî ku me vê hovîtiya siyonîstan dît di nav alema îslamê de ka em dikarin çi bikin me vê pirsê ji xwe kir û Mislimane dest boykotê kir. Em dizanin ku di pişt siyonîzmê de hêzeke sermayê heye. Ew sermaya wan ji li tevê dinyayê bela bûne. Şirketê wan û fîrmayê wan li nav alema îslamê jî bela bûne. Di em bêjin dikana cîranê me da jî perê ku ji wan re diçe heye. Ji ber vê me ser boykotê weşanên xwe pirê cara kir. Do îro di xebera de derket ku Starbucks ku qehwe difiroşe ser wê de di nav miletê de ye. CEOyê wê şîrket ku destê wî de ye ew îdare dike hatiye guhertin ji ber çi ji ber ku zerar kiriye di vê pêvajoyê de. Mesela boykotê em sivik nevînin û hûn ê ser vê çi bêjin? Bi rastî Sê deqê me heye. Boykot ferzeke li ser Mislimanê alema cîhanê gişî û elhemdullah Misliman piştî heftê cotmehê Tofana Aqsa meselesî li ser vê mesela hanê hîn bêhtir sekinîn. Hîn bêhtir anîn rojevberê, hindika ji me tanî rojevê û hindika ji me ew bi cîh tanî. Elhemdullah ji wexta şiûra îslamî bi me re çêbûyî em vêna di mala xwe de jî kê di û li cîranê xwe jî kê di û li dora xwe jî gişî em dibêjin. Yani ê me ne ji heftê cotmehê de yî. Ama li alema îslamê bi pirayî ji heftê cotmehê pê vê hat ser ziman, hat ser ekrana gelekî tesîr û bandorek mezin li van şîrketê Yehûdiya kir. Lewra heqîqeten Yehûdî quwetê ji sermaya xwe, ji wan perê xwe ku ji wan re bê hed û hesab ji her terefê dinyayê tê, xisûsen ji kê ji alema îslamê ku dewlemend e, zengîn e, ji wê dirahanê bi trilyona pere dolara pere ji wan re dirijîn, ew jî bi wan peranê hanê hem însana dikirin, hem nebaşa dikirin û hem jî kê çek û sîlaha pê dikirin û pê Mislimana dikujin, bi wan wê quweta hanê, bi wan peranê hanê vî karê hanê, vê îfsada hanê li ser rûyê erdê dikin. Roja ku piştî tofana Eqsa pê vê, vêya hat rojevê pê vê, roj bi roj ew jî kê dibêjin kêm bû sermaya me, serweta me kêm dibe. Ji xwe di herbê de gelekî xerc dikin, ekonomiya wan Debara wan li wê dirahanê xera dibe. Perê ku ji wan ji van şîrketê mezin wek Starbucksê, wek Ariel, wek vesaire vesaire van tiştana tên jî kî evane jî kî heta nêvî nêvî ketine. Lewra ji ku em dibînin hem ew îtiraf dikin dibêjin û heta hev qeysî reklamê xwe dikin kî bahayê xwe dixînin. Ez zê bêm wir jî kî hev qeysî reklama xwe dikin kî dibêjin kî yanî ê go dixwazin ey Yehûdî ne û ew dostê Yehûdiya kî Banga çepgîrayê, çepgîrê got dinyayê ne, xisûsen ê alema îslamê ne. Evana gelek cara di vê ekranê de me gotî, çepgîriya li alema îslamê xizmetkariya siyonîzm, yehûdî û xaçperesta ye. Bangî vana dikin dibê werin van mislimanê got dixwazin me bikujin, yanî debara me, Mamûlê me ku em çêdikin difiroşin wan bi perekê mezin û vana qut dikin ji ser me dixwazin bi vî şiklî me bikujin win werin heyatê bidin me win bikirin win heta niha we yek dikirî vê neqlê duduwa ser hev sisiya ser hev pênca ser hev du bikirin em ê jî kê bihayê wan daxînin heger fiyetê mesela sabûnek wana bi sed weraqî bê em ê daxin 50 lîreyî ji bona ku hûn karibin du heba sê heba bikirin ev na me dikujin bi vê nahanê. Bi vê boykotê Misliman me dikujin, hûn jî kê bi vê şikandina vê boykotê heyatê bidin me. Belê. Armanc û reklamek bi vî şiklî dibêjin kî demekî gelek tesîr û bandorek mezin li ser wan dike. Ey Mislimano naxwe gerek em jî kê bi vê boykotê derbaxil wan xin. Hey em nikarin wek Hemas gulê xwe bavêjin wan, Yasîn 105 e bavêjin wan. Biraxe çek û silahê me ji kê bi vê boykota hanê bin. Belê. Mala we ava, Xwedê ji we razî be bo beşdarbûna we. Kek Seyfedîn, Xwedê ji we razî be, mala we ava. Ava te be, Xwedê ji we razî be. Temaşevanên hêja em hatin dawiya bernama xwe heta hefteyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de emanetî Xweda bin.